Havine ki wisa germe munal ve wisa dibêjim bêhna bayna el ciyekî firotina trimbelên destê dudiya mel ji ber qeyrana nenavkirî ya aboriyê girêdayê şerê Amerîka, İsraîl û Îranê rewşa heyî ya aboriya Tirkiye li bazara trimbelên destê dudiyan jî mû nal ve esnaf gelekî bi gilî û gazincin. Hevkarê mî nihat dîmena nişan bide ez jî bi kek Orhan Sarıra baxivim ew rêveberê vî galeriyayê li vira şêst hev esnaf hene. Kek Orhan merheba şer. Serçava mukhiratin. Sabî gelekî spas. Hûn pir gilî darin çima îşê we nabe yan jî dibe ne bi dilê we ye çi ye mesele? Em li vira du mehe sê mehe em li vira serfetekî me îşkî nekiriye. El vira dukan sahibî me mülk sahibî me şeş heft royê ez nehatime ji ber vê dikanê xwe rûne niştime. Ji bûna çi ye îş tune kar tune ji ber yaqitiyê ji ber vê sewaşê ji ber vê krîzê ji ber vê vergiyê ji bûn vî şeklî de esnafê me de pir zarar dibîne gelek esnafê me jî kepek kapatmaya kadar jî çûne. Yani qet iş nabe. İş tüneli vira. Kesinlikle iş tüneli. Ne ara Diyarbakır'da Ahmedi'de şeş hep site hene. Nezika 700,000 araba hene. Jibuna firotanı gitsek nandine. Hepsi de esnaf hene. Esnaf hene. Li her esnaf jî desê pênc şeş arebe. Araba hene. Toplam arabayı me gizli vira gitsek nandine. Em iş nakin vira. Gerçekten yakıt dolayı em iş nakin, ji ber vê savaşê em iş nakin, ji ber vê krizê zêr û daketin û rabûna wê esnaf pera girêdayê nikar hûrke yani evê çawa be pêşiya me de çi alîkarî çê ve em nizane evê çawa be. Esnaf ji ber şer perê xwe xistiye zêr Musa fêm kir. Rast e ji ber ne zêr daketiye nikare hûr bike ji wexta hûr bike dê heb erebe bifroşe wê zirara wî zêre wî dernay. Ji ber wî havî îş seklandiye em li vira mağduriyet kîmeyî pir mezin e. Lîtra mazotê çiye 9,000 7,000. Ji ber wî havî em dixwazin ki ji vî îşa çözüm kişê ve em giş îşê û karê xwe bikin ona göre em ji xwe rêkî çîzmişkin. Gelek ispas. Sabî teşekkür dikim. Mala te ava evî dar tenêl vî navendê şêst hev dukan hene şêst esnaf li tevahî Amedê şeş ciyên û wisa bi vî rengî hene zêdetirî 700 esnaf her esnaf bêje 5 nüfus hebe dixe 3,500 nêzîkî 5,000 nüfus û her wekî destê van 700 esnafî da jî nêzîkî 4,000 arebe hene lê ji ber ku bazar rawestiya girêdayê şer kek Orhan amaje pê kir zêdebûna nirxê sotemeniyê mazot û benzînê xelkê ji ber şer perê xwe girêdane zêr ew hûr nakin ji ber wî jî weke ku havîne çawa banayê dar nalivin mû nalivin ji germayê ji bêdengiya havînê li bazara trimbelên destê dudiyan jî li giştî Amedê rewş bi vî awayî ye ew jî li bendene ku rojek berê rojê rewş aram bibe dîsa bazara wan geş bibe.